Ev nedwak me cemehîrî bi navê Meclis el Wetanî el Kurdî û hevalê me Doktor Ebdulhekîm Beşar Naîbê Reîsê Îtîlaf ser dewrê Meclis el Wetanî bi şefafî em miletê xwe re dibêjin û dewrê Meclis el Wetanî û dewrê wan di muarada Sûrî de û karî Tê xwestin ji Meclisa Wetanî bi derferekî mezin û kûr û wek me gotî bi şefafiyet bi miletê xwe re em diştexelin yanî.